Belê di deme gelek hestiyar de civînek gelek giring ya Encumena Wezîran a Herêma Kurdistanê her wiha nûnerên Kurd di Parlamentoya Iraqê de di hikûmeta Iraqê de ê ku tê de beşdarî kirin li ser civînê naveroka civînê biryarên ku civînê dane her wiha karvedanên vê civînê dikarin çi bin. Seroka Fraksiyona Partiya Demokrat a Kurdistanê li Parlamentoya Iraqê Rêzdar Viyan Sebrî mêvana min e li Stûdyoya Kurdistan 24. Bi xêr hatî Viyan Xan. Viyan Xan civînek gelek girîng bêguman. Giringiya vê civînê tu çawa dinirxîne? Zor spas taban bi tekîd kobûneka zora giring bû ya mêjoyî bû و kateke hestiyar daye bi rastî. Em nû ket nav yanî bidayeta destpêkirina sala 2025 e. Ewa maweyê çend salek e. Bi rastî hikûmeta îtîhadî muameleka diristî yan te dirist nake li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê û xelkê Herêma Kurdistanê. Em jî taban ew rike pê xweşhal bûyîn wekî em bêjîn serok fraksiyonên partî û yeketî ke beşdar bûyîn ke em guh lê bîn li wan heqaîqa ew heqîqetêt dirist yanî yêt hikûmeta Herêma Kurdistanê derbaye hemî tiştî. Gelek axiftin têne gotin gelek cara li îlama, îlama Kurdistanî, îlama eku dibêjin ya Erebî ya Iraqî tişt têne gotin bes wextê tu rasta xwe gulêh bî Bi raport û bi têrûteselî bi rastî diyar e yanî tişt diyar in. Ewelen muamela hikûmeta îtîhadî çendîn sal e li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê ne bi şêwazê federaliyetê ye. Belkî gelek cara bi şêwazekê muhafaza ne wela kêmtir ji muhafaza ji misteheqatê me yê dayne me. Bi nesbe bo me giring e ev roke planekê danên, plan danên bo 2025 ê çunku min bas kir. Yanî 2024 ê ew ê diyar bî, meselen wazih bî raporta darayî ke heyvekê ya day, heyvekê nedaye, heyvekê yê birê, heyvekê kêmê day, heyvekê yê gotî bi keyfa xwe ne, heyvek yanî her heyv ewel heyva êkê heta heyva 12 axir heyvîş feqet 441 milyar yanî hikûmeta îtîhadî ya dayî. Taban ew jî em baş dizanîn her beşê thilthê bûdca moçe xelkê Kurdistanê nabît. Fa bi rastî biryar hate dan ke sê tişt. Yek ewa giring e em nûke ev taban vê fetreyê lazim e tedîla muwazenê bête kirdin. Cedawilîş we birgekan. Çiku birgekan em baş dizanîn. Birgê neftê heta nûke wekî dibêjin ya hatî bo me di encûmenên wêneran de me xwendina êk ya kirî bes xwendina duyê ya mayî. We bêşik jî cedawil. Ew cedawil ew ê hatîne danan 2023 îhtîmal e bo ewro çênabin. Iraq nûke her rojê muwezefêt xwe zêde diket. Her rojê elaweyê heyn Heşdi Şebî zêde dibit. Eslen Heşdi Şebiyê biye menzûmeka zora mezin. Ê baş e bo Herêma Kurdistanê ji tu neşêyî du kesa teyîn key han du kesa girêbest bikey nabit. Meselen cedawil we taban yanî derbareyê nefeqatê Herêma Kurdistanê her wekî hemî hikûmet. Yanî hikûmet ne bi tenê tu meaşê didey. Hikûmet yanî îstîsmarî ye, hikûmet lazim e meşarî'a bikey. Baş e boçî Iraq xîlalî 2024 ê 22 trilyon Yê serf kirîn ser babetê budce îstîsmarî. Meşarî'ê çêkirîn, qerozê wergirtîn li hindek dewleta meşarî'ê bi xwe çêkirîn. Ev xwe parê xwe wekî Iraqiyê hatiye danan wekî dibêjin yê kar înay. Baş e boçî xîlalî 2024 ê êk dînar û êk filis nehatiye di hikûmeta îtîhadî de bo hikûmeta Herêma Kurdistanê derbarê meşarî'et îstîsmarî. Yanî taban ev e babetê zaminkirina mûçê. Xelkê Kurdistanê bo 2025 ewlewiyet e bo Hikûmeta Herêma Kurdistanê û bo me ji wekî nwênerên xelkê Kurdistanê em li Bexda. Duwem tişt ew e min bas kir yanî babetê tedîlkirina birge bî, cedwel bî derbareyê nefeqatê Herêma Kurdistanê dîf waqi hal, dîf înfaqa fi'lî ya Herêma Kurdistanê ne dîf ew mezacê ew datnên. Ya sêş ew e bo 23 yanî 26 li efû Sala 26 em bişên ku rêja Herêma Kurdistanê nebîte beş beş. Noke cenabê te eger bête baskirin û xelkê Herêma Kurdistanê ji bizanîn. Di muwazene hêt dibêjin ew muwazene texmînî ye. Meselen dibêjin 200 trilyon. Nîv ew muwazene 50 li sedê li muwazenê çîte siyadî. Li wê siyadî de gelek tişt me têda nîne. Min got Heşd Şebî têda nîne, hindek tiştê heyn têda nîne eslen bo me nîne. Qerz, qerzêt Iraq werdigirît. Qerza di wergirît li nav wan qerza de feqet 2.3 sedê yê daye me. Beynema mefrûda hisseta me elel eqel 12.67 sedê bît li wan qerza. Beynema wextê têt werdigirît faydê wan qerza li me werdigirît. Wekî siyadî. Birêz Birêz Wiyan, giring e, giring e. Wextek diyar kir bo Bexdayê mesela ev biryarê ku we dayî. Belê biryarek hate dan û ke. Hevalên me berêz wezîret me li Bexda nav hikûmeta federalî ke ewilî biçine lalî serokwezîran peyama hikûmeta Herêma Kurdistanê bidin ke em ev ke nerazî ne. Nerazî ne bi rastî ji şêwazê teamulê gel me. Yanî min bas kir. Cenabê Kak Mesûrî gelek bas basî babeta kir. Yanî min got mesela qerzê federalî me kêmiyê hey. Daimen muhasebe dihêne lalî me. Başe em bo hesaba wan nakin. Başe ew parê parê hikûmeta îtîhadî kî ve çit? Başe kî ve çit? Aslan muhafazatê wan hemî carê digirîn. Wellahî pa me muwazene nîne. Başe ew pare kî ve çit? Pa muwazene kî ve ye? Başe hing nadene me. Hing ku feqet 10 trilyone dane me 10 trilyon û 26 milyar. Ê başe li wan nefeqatê fi'lî 122 trilyon hingu ye serf kirîn sala 2024 ê. Feqet 10 trilyone dane me. Ê başe parê dîke kî ve çû? Hing heta nadene muhafazatê dixwe. Ê mesela pêşmerga ye. Heta noke yek em bêjin yek sîlah yek tişt nahêt û îhtîmala 23 hezar yani pêşmerge jî dihesêb kirên û efroda ser wezareta dîfaê bes parê wan her em tideyne be. Ev e yek li wan tişta ye. Mesela min bas kir yani gelek tişt qerebûyê enfal heta no kes madeka hey destûrî 132 ew maddeye dibêjit qerebûyê enfal. Baş e boçî qerebûyê hemî minhe hengûyê dane şehîdê xwe zîndane siyasiyet xwe hemî têr û teselî hengûyê daye wan. Baş e boçî em esasen şehîdê me û zîndane siyasiyet me hengû ewelan pare kemtir didin û qerebûyê enfal yani ew ew maddeka destûrî sarîhe ew heta no ke tetbîq nebiye. Yani çi bêjim aware ev rû ke Herêma Kurdistanê heta no ke aware meyit heyn hezareha aware meyit heyn heta no ke çend muxeyem ew parê yani pare yê terxankirî li hikûmeta îtîhadî bo Kurdistanê her hîç niye. Muqabilî ew xedematê tideyn bo awara yani heta no ke ev rû muxeyematê heyn ew fermanberên Kerkûk û ma ew yani em bêjîn ew ew menatiqêt hawbeş an ew menatiqê 140 yani em bi nisbe bo me hikûmeta Herêma Kurdistanê erke li ser me em fermanbera wan e ji meaşêt wan bidene wan mefrûza mesela hikûmeta îtîhadî wî beşe parey bo me qerebû bike detef me çi bêjim yani gelek gelek babetêt heyn em şên rînî nexwarê babetê neftê ma kê nefit qeta kir her wan her hikûmeta Iraqê îtîhadî çû Parîs û çû şikayet kir û ser Tirkiye yani heta babetê neftê qet'bûna neftê xwe li ser me nebî. Bi bo me em bilekis her ew ew boriyê neftê ew ê nefta Herêma Kurdistanê çît yani wextê xwe de yani serok Mam Celal bi wextê xwe de serokê hikûmeta yani serokê Iraqê bi wextê xwe de her wî bi xwe legel serok Barzanî her ew hatîne feîzen ev e manewê ew boriyê neftê boriyekê resmî ye. Baş e yani heta wextê xwe de berêz heta Mihemed Şiya gotî gotî baba hada nefet nefet ne besî Kurdistanê ye nefta Iraqê ji nefta Kerkûkê ji tê de çît. Fe lêre ev babetane hemî tê de înan bi yek riste ke kêşeka siyasî ye. Ew kêşa siyasî. Yan behaneyî wana çi ne birêz viya? Yekê. Ê Iraq. Yê Iraqê ev rûke taban ewa jî gelek tişta dibêjin bes diyar e wazih e yanî me bas kir. Yanî bo bo mîsal yanî nimûneka zor ya Kurd. Eslan 500 heza 500 milyar yê hey dibêjine bo ca teware. Ê baş e bo ca teware bo çi ye? Ma eger mesela lafaw çêbî li Herêma Kurdistanê tu hikûmeta îtîhadî parekî nadet. Ev par taban ew wextê balaxane lêre yanî soqa bala wextê sot sotê me nivîsî. Em çûyîn me nivîsî, me teqrîr nivîsî, çû encûmanî wezîran nedane me. Her gotin lazim e bo çi bo cih hikûmeta Herêma Kurdistanê. Baş e mehkema îtîhadî meselen evro mehkema îtîhadî taban gelek cara bi kar tînin bi şêwazekê mizacî. Eger mehkema îtîhadî gotî biryara neft û gazê ya dirist niye ê gotin dirist e hinde qanûna neft û gazê xilas kotayî pê hat yê Herêma Kurdistanê. Baş e wextê mehkema îtîhadî her nefsî dibêjît baba lazim e hikûmeta îtîhadî parêt Herêma Kurdistanê meaşata kamil dide. Ew dihên tefsîra karîke ken welê ken ku ew tefsîre yanî nahête qazanca xelkê Kurdistanê. Fa ev bi rastî min yanî bi şêwazeke giştî dibêjim hikûmeta îtîhadî teamula wê li gel Herêma Kurdistanê ev çend saleke ji em we dibêjîn. Yanî ev babeteke ne bi tenê hizbî ye. Ev babetê xelkê Herêma Kurdistanê ye. Birêz Viyan niha mesela îro weke yek dengî yek di civînê de hebû. Belê. Yanî ya gelek giring jî mesela hem partî hem yekîtî ku du aliyên sereke yê Kurdistanê ne. Giringiya vê ji bo Bexdayê çi ye? Yanî gava ku partî û yekîtî yek helwêst bin, tesîra wê li Bexdayê çi dibe? Xwe yek helwêstiya Herêma Kurdistanê zor giring e. Belê. Yanî me mulahezeya kirî û min bi xwe li warê ev heft sal e ez serok frakisyon yanî bîra min tê te ve ecza malî û wextê xwe de el eczil malî qanûnek hebû digotine eczil malî. Em wekî frakisyonên Kurdistanî kamilî em derkeftîn. Ew qanûn tetbîq nebî. Çunku wextê tu helwêsta xwe bi duristî bikey wekî wekî xelkê Herêma Kurdistanê, wekî nwênerên xelkê Kurdistanê. Ne ez bêjim ev e partî ye, ev e yeketî ye, ev e goran e, ev e newên wê ye, ne em debît nwênerên vî xelkî ne. Û ev xelkeş musteheq e. Ev Baş e, ev ê din çima mesela wekî ew nîvê nû te niha behs kir. Belê. Nîvê nû, ew çend grûbên din ê ku di civînê de beşdarî nekirin. Yanî gava ku berjewendiyên mezin ên neteweyî ne. Çawa mirov yanî helwestekî wisa werdigire di civînekî wisa girîng de beşdarî neke? Yanî bi rastî ev e pisyareke cihê xwe de ye debît em pisyarê li wa bikeyin bi rastî. Boçî beşdar nebûn? Ba beşdar bin, ba guh lê bin, ba bizanin ev e raport e yê darayî. Ev e raport e ya wezîra meselan yanî emel û şûn îctîmaî ye ev rûke behs kir. Yanî çend rîaya îctîmaî boçî bo Iraqê Berêz meselen wezîrê hikûmeta federal dibêjît wellahî min heka hey hinde pare. 500 hezar kes li Iraqê de hemî şimûlî wê min hêne. Baş e boçî li wê min hê de bo Herêma Kurdistanê nîne. Êdî hê yanî min bas kir yanî gelek tiştê heyên û gelek tişt hate gotin. Dibît em guh lê bîn. Ê kake werin rên nexware guh lê bin. Boçî dibe ez guh lê bin li terefê dîke. Yanî eger tu hiyar bî, elel eqel min got, yanî eger bê hizbayetî ji we re hiyar be, rî nexware kombûna te ye, kombûna hikûmeta te ye, kombûna xelkê te ye, were guhê xwe bideyê û piştî hingî eger te gile û gazindeş hebît, pirsek ji te hebît, te ronkirdinek hebît, te îzafek hebît, te divê tiştekî îstîfsar bikey, her li wê kombûnê de û ev derfet e. Yanî bi nisbe bo me em daîmen dibêjin me divêt melûmat. Ê baş e melûme hate ber destê te. Hikûmeta Herêma Kurdistanê gote te were rêna xwe rê da tu wan melûmata bizanî ka de kî heq e. Emîn han ew were guhê lê be. Fe ew pisyareke bo wa ye. Bi rastî cihê xwe daye tu viya hat wan e. Dixwazim bizanibim yanî niha mesela ev biryar hatin girtin. Ger Iraq, ger Bexda cîbicî neke ev biryarên ku we îro dayî çi bijarde li pêşiya Taban em daima dibêjin guftûgû giring e. Belê. Min bas kir yanî esasen piştî kombûnê biryarek hate dan. Ewel tişt zaminkirina wan danzdeh heyvanê ya 2025 lazim e ne wekî 2024. Duwem taban di ew mesece digehîr bû berêz Mihemed Şiya. Ev roke eslan yanî seqamgêriya Herêma Kurdistanê giring e bo Iraqê û Iraq jî seqamgêriya wê ya giring e bi hebûna me li wê rê. Bêgûm. Yanî evro qonax hestiyar e. Yanî bê kurt balans têk diçe. Bêşik evro ke balan yanî balans ser nabêjin sê pê ye. Şîe sunne sunne ji gazin dit xwe zorê diheyn. Me bi xweş rastî evro ke yanî em gehiştîne wê birge ino em bêjîn bes e. Bes e ma îla me ta her dibêjîn ha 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 wellahî pa 241 milyar hat li Bexda. Ewa mûçê me ye, ewa heqê me ye. Eger be distor bît, distor wazih e. Eger be îtîfaqê siyasî bin, di îtîfaqê ken gel wan. Yanî axir car îtîfaqa kirî teqrîben pêşî heyvekê ala esas mûçe donzdeh virê ken, piştî hingî 441 milyarê virê kirî. Ê xwe nabite ew. Eger îtîfaqa siyasî bît ya teşkîla hikûmetê, em bi wextê xwe de me basê kirî. Van hemî babeta me yê bas kirî ku çawa lazim muwazenek adil bît, muwazenetek bît şefaf bît, muwazenetek bît ku ser esasê îstîhqaqatê me yê çend yê yê hem yê mêjûyî û hem yê nûke yê hazir in wekî dibêjin yê hazir yanî vî vî qonaxê. Fe ev hemî bi rastî pêwîst e em li Bexda pêdîgîrê li ser ser de bikin û em jî wekî nûnerên vî xelkî erkê me ye û ew peyame ji digehît û ew peyamet evro ke wek yanî berêz serokwezîran û hew hemî ew berêzêt bas kirî û raportêt xwe pêşkeşî me kirî, çi raportê darayî bî û çi raportê samana siruştiyekan û çi raportê wezareta plandanan behsî qerz wekî dibêjin min bas kir, çi meselen wezîrê pêşmerge, çi wezîra emel û şûn îctîmaî ye, çi hemî ew axiftinêt hatîne kirin û hatîne gotin bi rastî bi nisbe bo me me yanî erkê me ye. Em wan axiftina bigehînîn hem bo xelkê xwe da ku ron bît bi wan ke. Hikûmeta Herêma Kurdistanê ew ê pê kirî, ew ê pê şiyay, ew ê pê çêbûy bi rastî xilalî 2023 û 2024 yê kirî. Bo 2025 erkê me hemiyan e wekî yek tîm em şûl keyn bo xelkê xwe bo dabînkirina elel eqel mûçên xelkê Kurdistanê û ev heqek e û ne minete li hikûmeta îtîhadî li ser me diket û erkê me ye ji em bo wê şûl keyn. Gelek spas Birêz Viyan Sebrî Seroka Fraksiyona Partiya Demokrata Kurdistanê Parlamentoya Iraqê mêvana me. Zor spas.